چکدارên PYD di girtina endam û kadir û serkirdeyên Encumena Niştimaniya Kurd lê Sûriye û partiyên wê de berdewam e. Herî dawî jî endamê Komîta Rawêjkariyê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya lê bajarê Qamişlo revandin. Ji derene taybet ji arkêra ragihandin ku duhî çekdarên ser Partiya PYD ve endamê Komîta Rawêjkariyê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Mehemmed Deham Eyo girtin. Piştî ku derbasî mala wî bûn û kel û pelên di malê de têkdan. û metirsiyek mezin xistine nava malbata wî de. Ew berevcihek nediyar vebirin û taniha çarenivîsa wî nediyar e. Her lê gorî wan jêderan ku ev girtin 2 saet 11 şevê roda ku wan kesan jê kes û karê Eyo re gotibûn ku ew esayîşin û tenê 2 axiftinên wan bi Mehemmed Deham re heye û piştre wê vegera mala xwe lê taniha venegeriyaye û tu zanyarî lê ser wî tunene. Mehemmed Eyo ji dayîkbûyê bajarê Qamişlo ji sala 1970 ve bawernameya Bekeloriya wergirtiye. Lê ji ber ku ew bê nasname bû, wî nekarî bo xwandina xwe berdewam bike. Eyo xêzandar e û xudanê 3 zarokan e. Ji malbatek welatparêz û niştîman perwer e û lê ser rêbaza Barzaniyê nemire.